ENKSê amadebûnên xwe dike ji bo lidarxistina kongirê xwe yî sêyemîn û her du partiyên El Wehdê û El Partî ku beriya niha jê dûr ketibûn, vegeriyan nava wê. Her wiha endametiya her du partiyên Şepêla Pêşerojê û her du çep ku bûne yek, hat qebûlkirin û kesên serbixwe û rêxistinên ciwan û jinan tevlî wê dibin. Tehdîratê xweşik ji Kongreyê Encûmena Niştimanî Kurdî re çêbûne, tewsî baş bûye bi ehzaba, hin jê ê berê bûn, hin jê ji nuh bi şexsiyata, bi kesê misteqil, kesê serbixwe, bi munezemata û me aliyatên xweşik jêr danî ji ber encûmena me xwedî projek siyasî ye. Em bawer in ew ê bêtir tef'îl bibe, ji rojê pêş wê bêtir isbat bibe. Ev navê encûmenê mehellî û Kurdistanî û îqlîmî û dewlî ye. Hin partiyên ENKSê nerazîbûna xwe derbarî mekanîzma lidarxistina Kongreyê Sisiyan didin xuyanêkirin û ew dibînin ku PDKSê li gorî berjewendiyên xwe amadebûnên kongreyê dike. Rastî ême wek Partiya Pêşverû me dît ev aliya ku nih em tênê berê me li kongirê wek aliya kevin e yanî tiştekî nih tê nehatî xeyrandin ji ber wê yekê jî me dîtî ku kongir nakeve xidmeta miletê me û xelkê me û pêşçûna encûmena me em dibînin ketî xidmeta dikeve xidmeta terefekî tenê ew teref jî wek PDK Sûriyeyê yanî bi rastî dikeve xidmeta wek bercewendiyê van vê partiyê tenê neketî nakeve xidmeta ti xelkê me nêrîna me tê de ew jî me Biryara me ew bû ku em di muşareke nekin di întixabatê mecalisê mehellî. Çavdêrên siyasî hêviyan li ser karê ENKSê girê didin û dibînin ku hêzeke xurt di laşê ENKSê de heye û divê ev hêz bê bikaranîn. Îro ENKSê li pêşiya kongrekî gelekî wek dibêje stratejî ye ku karibe di wî kongrî de ew aliyatê berê pê dijwarî biguhere, here nû hinek melefatê sereke hene Wek melefê meselen em ê bêjin eleqat li xaricî ye, melefê îlam, melefê enkesê bi xwe ke wek meclis, melefê ev pêşmergeyê îro ge mewcûd in, melefê mer'a ê şebab ku her partîk ji partiyê enekesê bibe mesûlê melefekî ji van melefa û karibe fêdê bike ji taqatê mewcûd partiya gişa di. Kongrê sêyemîn ê ENKSê di 11 Hizêranê de wê were lidarxistin û alîgir û cemawerên ENKSê hêviya gaveke xurt jê dikin. 11 vê mehê kongrê ENKSê li dar dikeve, lê pirsa sereke ya raxistiye li ber partiyên ENKSê wê çi projeyê di kongrê xwe yî nih de ji bo çalakkirina komîtên xwe pêşkêş bike. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.